Mesrûr Birîndar zarokekî 15 salî ye berî 10 rojan li ser rêya Tilkoçerê hate revandin. Ew bi eslê xwe ji Dêrikê ye. Ji wê rojê de hêzên ewlekariya hundirîn ketine nava liv û tevgerê de lêpirsînan dikin, lêkolînan dikin heta ku îro Mesrûr hat berdan û li malbata xwe vegeriya. Malbata Mesrûr ji Ronahî TV re dibêje ku ji wê rojê ve hêzên asayîşê bi rastî di nava liv û tevgerê de bûn, qet nesekinîn, di encama lêpirsîn û lêkolînan de gihaştin lawê wan. Îro li bajarê Dêrikê bi kombûneke mezin û li jêr dahol û zirnê Mesrûr Birîndarê 15 salî hat pêşwazîkirin. Bi vê kêf û şadiyê Mesrûr piştî kedeke mezin a hêzên ewlekariya hundirîn li malbata xwe vegeriya. Li gor malbatê piştî ku asayîşê gelek caran bi ser koka van grûpên nenas de girtin û zêdetirî 10 kesan Ji wê grûpê zeft kirin, êdî neçar man ku Mesrûr birîndar serbest berdin. Malbat dibêje ku armanca van kesan derxistina tevliheviyê di nava hemû pêkhateyên herêmê de ye. Em spasiya hêza xwe ya ewlekarî dikin, kesê alkarî kiriye. Em îro gelek kêfxweş in, em hatine Mesrûr li alî wî li me hemiya milyon carî pîroz dibin bar we. Û cemaetê mala Legwa, aîla mala Legwa ew ji Şembarin dostê min me re bî şev û roj ew ji dozbasiya we ji dikim. Milet hemî gelek serêşa. Nehêştin çavê min her du roja carekî divekire. Hêştin bes dema ez çavê xwe bişûm. Yanî her du roja cihê te ji malekî birin malekî. E û çavê min carekî du roja carekî divekirin. Xwarin vexwarin dan te. E dan. Li ji te re çi digotin? Gote me çima te xetifandî? Çiya me cem te? Gotin vê babete pera bide. Fidiye. Pera nede min te kujin. Û vî babê min re şînin vîdyoa eva dextê lêkin. Bira Mesrûr şeşê heyva 11 2025 minteqa Tilkoçer hatiye revandin. Ji qîbelê hinek hêzê nenas ve, hinek hêzê tîror ve. Îro çardehê heyva 11 piştî 10 roja, neh roja Mesrûr hatiye azadkirin. Bi destê hêzên pîroz, bi destê hêzên ku cihê îhtîram û teqdîrê, destê hêzê esayîşê û îstixbaratê Rimêlan yê ku mû beş nexwe ji ber wa de tewînin, şev bi roj karê wa berdewam kir, istimrar kir, tehqîqatê wa gelekî mustemir bîn, gelek deqîq bîn, gelek pîroz bîn karê wa. Ez gelek spasiya Asayîşa Rojava û hemî saziyê wê dikim. Ji bo vê rojava destpêkirî ji me re ev rojava li me re çêbî ev biyara me hatî der û ez gelek spasî yê taybet eşîrata Şeme re gelek me re alîkar bîn taybetî taybetî mala Rawî camê re gelek gelek hemî asta de me re hevalbend bîn.